Mizgîn Hesko helbestvaneke jin e, zîrek e, Kurda Qamişlo ye. Destpêkê bi erebî helbest nivîsandine, piştre jî vegeriyaye zimanê xwe yê dayikê bi kurdî dest bi nivîsandina helbestan kiriye. Dayika sê zarokan e û heta niha 11 berhemên helbestan derxistine. Jineke di warê wêjeya kurdî de çalak e li Almanya û li gelek welatên din yên Ewropa. Yanî hemû çalakiyên wêjeyî yên kurdî de li diyaspora beşdar bûye. Çend xelat jî wergirtine. Ev 31 sal in Mizgîn li koçberiyê dimîne û di xema vegera welat de ye. Lê xemeke din jî heye wê diêşîne. Ew jî şerê wê dike pençeşêr e, seretan e. Hêvî dikim selamet be. Li hemberî wê nexweşiyê jî Mizgîn li ber xwe dide. Zinar Şîn û kameramanê xwe Ferhad Erşedî mîvanê Mizgînê bûn. Mizgîn Hesko fîçereke gelekî ciwan çêkirine, temaşe bikin. Ez ji wa kesê ku ji biçûçkayî ve di lêgeriyanekê de bûm. Mirov dibê lêgerîn, Alman dibêjin, belkî Ereb dibê şexef, şexefeke min hebû bi ewran, bi ewran ve, bi xwezayê ve. Belkû ez fotograf ba me, belkî wênekêş ba me ji ber ku pir hez dikim asîman, daran, riyan wêneyê wa bigirim. Lêgeriyana Mizgîn Hesko di nav ziman, peyv û helbestê de bi dawî nehatiye. Yekem helbesta wê piştî kîmyabarankirina Helebce bi kurdî belav bûye. Helbesta pêşî ez piçûçik bûm, di 88 de ser Helebça bû di Gelawêşê de hate belavkirin. Ew ya ji bo min gavek bû. Wilo behwerî bi piçekî min bi xwe çêbû. Ji wê demê ve ta niha 11 berhemên helbestê yên çapkirî bi îmzaya xanima ji Rojavayê Kurdistanê û dayika sê zarokan e, hene. Berfirehî û mezinahiya pertûkekê pîver e ji bo navê dîwanê li ser bihête kirin yan ne? Pirs dikim. Eger dîwan mezin bê belkî çavê mirov biwestênê, biqermînê. Ez bînim Alman bêhtir tabloyekê derdixin û helbesteke piçûk li teniştê mirov wilo hez dike. Ew eşq dilê mirov de çê dibe ku wê helbestê bixwênê. Belkû ji lewra jî vê yekê bandor li min kir. Berîna min berhemê Christiane Weibernitz xwendina Manfred Aç ez dibînim piçûk in ne mezin in berhemê wa ji 70 heta 100 rûpelî ne zêdetir. Xelwetgeha ronahiyê. Nîvê şevê tîrêjek ji ronahiyê bi destê min digire û ber bi stêreke nenasva bê bask min dibe. Matmayînek herî susret canê min lerizîna bi diranên gewherî rewanê min dikeritîna. Di nav Kurdan de hinek kes helbestê û zimanê wê bi sade û dem bi serveçûyî bi nav dikin. Lê Mizgînê boçûneke cudatir heye. Gelek kes ya hesan helbestê dibînin. Dibêjin helbest ya hesan a. Lê helbestvan bi xwe dizanê ku ne helbest ya hesan a. Çimkî di helbestê de di em ê bêjin di vegotinê de, di serdê de, di romanê de, di pexşanê de tu karê her tiştî û hêdî hêdî binivîsê. Di wê mala Mizgînê zarokînî û gencatiya xwe tê de derbas kirî, pertûkxaneyeke pir ji berhemên erebî û kêmtir bi zimanê kurdî hebû. Di mala xwe ya dayekayetî û jiyana hevjîniyê de cihekê taybet bo xwendin û nivîsînê bi xwe dirust kiriye û peywendiya digel pirtûkên dîjîtal çawa ye? Te got yek xwendinek dîgîtal ji tiştekî hez dike dixwînê, weke ku yek zaroka xwe ji paş pencereyê bixwaze himbêz bike û nikaribe. Ez hez dikim ku pirtûk nav destê yekî de bê. Bêhtir nêzîk e. Kêlîka tu dixwazê tu dideynê. Kêlîka bêhna rûpelê bi rastî cuda ye. Yanî mixabin vê demê em gelekî guh nadin va mijarê xwendinê û. Ji neh zarokên dayik û bavekên ji Qamişlo, Mizgîn di rêzbendiya pêncê de ye. Di evê çalakiyê de Mizgîn dihête dîtin, xelata Seydayê Tîrêj werdigirît. Ew behsa giringiya zimanê kurdî bo miletê xwe dike. Zimanê kurdî doza me ye. Heger pêşmerga çeperê şer de û bêyî wa nabê berxwedanê dike, kesê nivîskar jî di cihê xwe de pênûsa xwe, berxwedana xwe dike. Ji sala 1992 ê ve ye Mizgîn li Biyanistanê li welatê ziman û kultur, dar û bayên wê jî cudatir in, dijît. Dûrketina ji welatî ji ber her hokar û egerekê bît, ji destdan. û qezencên wê hene û Mizgîn her du aliyên jiyana xwe ya li bajarê Bielefeld yê Elmanya dinasît. Nêzîkî salekê ye Mizgîn rûbirûyî rastiyeke tehl dibît. Penceşêrê ew hingaftiye lê bi wêrekî û dilêrî li hemberî wê nexweşiyê sekiniye. Penceşêr belê rast e, navê na yekser mirinê tênê pêşiya mirov, beramberî mirov lê bi rastî jî kê îro di vî demê me yê niha de ku em ê bêjin di aliyê tenduristî de pir gavên mezin û dirêj tên avêtin, derman pêşketiya, îdî mirov mirov piçekî divê mirov li ber xwe bidê. Mizgîn Hesku ya hizr û dinyaya wê ji peyv û hevûkan pir e. Sereray nexweşiyê lê dest bi nivîsîna romanekê kiriye ku dibe ezmûna wê ya yekê di evî janreyê wêjeyî de. Salamenderê reşik, nav ne kurdî ye, Salamander belkû navekî em bêjin international, li cem me nizanim marmarok jê re dibêjin niza çi. Belkû Salamenderê reşik yekemîn roman ku ez binivîsênim û demê pêş de, Ji ber ku niha di mijarê konsentrasyon em bêjin terkîz ew ez weke dibê cext ser tiştekî ez gelekî nikarim min dest pê kiriye lê min dawî nekiriye. Projeya romanê li pêşiya min e ez û nexweşî li beramberî hev. Jiyan û berdewamiya wê rêyeke dirêj û gelek caran bi asteng e û bê ebdalbûna dem û bûyerên derbasbûyî pêwîstî bi berdewamîdanê heye. Mizgînê hîvî hene dê mizgîniya belavbûna berhemê Xwe yên zêdetir û serkeftina bi ser nexweşiya penceşêrê de ragehînît. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya. Dest xweş Zinar. Mizgîn wê mizgîna başbûna xwe ji nexweşiya pençeşêrê jî bide me.